العفرینە ڕۆژاوای کوردستانی بنپێکردنên گروپên çekdar berdewamên ya herîdawî jî welatiyek hatiye girtin û tanha çaran vî sawî nediyar e. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê ragihand li navenda navçeya Raco polîsên sivîl ji welatiyê bi navê Elî Hemze re gotin ku kurê wî yê bi navê Xelîl Hemze Elî ku temenê wî 33 salin ji bo vekulînê hatiye vexwendin bi tometa ku peywendiya wî bi rêveberiya PYDê re haye. Di 19 vê mehê de Elî Hemze û kurê xwe berê xwe dana baregeha ewlehî li navenda navçeya Raco ji bo vekulînê pêre bikin. Dê ji wê demê ve tanha çaran vî sawî nehatiye diyarkirin. Rêxistina mafê mirovan serbar kir û got ku Elî Hemze bavê Xelîl Hemze ku ew bixwe ji gundê Guliyaya di 26 mehaborî de bi tometa ku peywendiya wî bi rêveberiya PYDê re heye ji aliyê polîsên sivîl ve hate girtin. Piştre ji bo zindana Me'rata hate veguhestin. Ji dema êrişa Tirkiye ser bajarê Efrînê û tanha her dem û demekê welatiyên Efrînê bi bihaneya û peywendiyên wan bi rêveberiya PYDê re hene ji aliyê çekdaran ve têne girtin.